مامۆستای هێژا سەرفەرمانداری قەڕاسە و گەورە و گوبگوبە برێز موراد کەرەیلەن داخوایانیەکی نودایی خەمنا کە ئەو بەرە داخوایانییا بدە ئەمێژی لێ vêgerin. Çi dibêje dibêje yanî derbarê çîroka dawaya Kobaniyê a ku me berê behs kirî biryara wê derheqê Selahedîn Demirtaş eşkere bû. Kereylan dibêje planên wan yê têkildarî doza Kobanê têk çû. Baş, gelek spas. Ji bîr nekin plan têk çû. Wê piştî çend rojê din bêje na plan berdewam e. Çîroka PKK'yê her tim dibêje komplo têk çû, komplo berdewam e. Plan têk çû, plan berdewam. Tu nizane gelo plan têk çûye ya plan berdewam e. Birêz Kereylan dîsa derket û behsa van çîrokên rojevê dikir. Yani tiştê ku dibêje di roja me de pirsgirêka herî esas û girîng a Tirkiye û Kurdistanê sîstema Îmralî ye. Yew ez yanî ana pirsgirêka herî girîng û esas xelkê Mehabadê yan xelkê Silêmaniyê yan Hewlêrê yan Qamişlo yan Efrînê sîstema Îmralî ye. Ana çi eleqeya xelkên Serêkaniyê û Efrînê û Girê Spî dibin dagirkeriya dewleta Tirk de bi sîstema Îmralî ye. Bi kî difikirin? Yani ev xelkên ku bûne qurbaniyên sîstema PKK ku dagirkeriya dewleta Tirk bi ser wan de anî ev xelkê hanê bi sîstema Îmralî mijûlin. Dewleta Tirk ti derdê wê tune, partî û rêxistinên Tirkiya ti derdê wan tune bi sîstema Îmralî. Rojeva wan sîstema Îmralî. De baş e ez nivîskar û rewşenbîrên apûçî vedixwînim ku piçekî wilo lê medya Tirka binerin yan jî ankêtekî çêbikin heya çi derece gelê Tirk, civaka Tirk a siyasî, a rewşenbîrî, a normal bi sîstema Îmralî mijûl dibin ji bo ku em nas bikin ev daxuyaniya Kereylan heya çi derece rast e. Di roja me de pirsgirêka herî esas û girîng a Tirkiye û a Kurdistanê sîstema Îmralî ye. Gelo heya çi derece ev gotin ev daxuyanî li ser asta Tirkiye, ser asta Kurdistanê rast e. Li gorî ez dizanim te eleqeya pirsgirêkên esasî ê Kurdistanê û ê Tirkiye bi sîstema Îmralî tune. Kesek hay ji ne ji Îmralî heye û ne ji sîstema Îmralî heye. Xwediyê sîstemê Îmralî du roj 48 saeta neketî girêva birçîbûnê ji bo ev sîstema ku Kereylan behsa wê dike protest bike. Ocalan we bîstî rojkî ji roja Ocalan du roj sê roj xwe dûrî xweşxwarinê xwed kirî ketî rojî ye û dibêje ez vê sîstema hanê şermezar bikim. Tiştekî wilo we bîstî tune. Ev 24 sal 25 sal apo li Îmralî ye. Apo dema ku hat girtin tê bîra we. Bi dengî wî hîna di firokê de bû, di teyarê de bû, di uçaxê de bû, got ti îşkence li min nehatî kirin. Ti heqaret li min nehatî kirin. Hîna dengî wî yanî qeydkirî û belavkirî her kes kar lê vegere. Wê çaxê me çi got? Wê çaxê me got na dermana danîwî, dermanê bêhişkirinê mala min ê berê hişê apo kanî bû.
دهركي لما لمبو دولة ترك درمان داني ويبيهش خصنا نلسر هالشي خوي لو ما دبيجي ديام تركي وتخواصل خدمتها دولة ترك بكم وكسك إشكنجة لمن هكري وأز درفت هبن أذكار بخدمتي بكم آخافتني وي لسر دماوي قرتن دما شعبي خو فكر وعسكري ترك لدورة خديد فان آخافتني هاني وكي بالبلا آخذي ما قلت خمناك امجی و چاقی آپوچی بو ما باور کرد سروکی ما نووی سر شیخوا چویه دجمن درمان دایوان بشر آپوچی گوتن حوال تاکتیکه سروکاتی سروکاتی فهم ناکی سروکاتی تاکتیکا بکارتینه تاکتیکا پیشتی وی 6 ماه 7 ماه درباسبون لپیشیا محکمه آپو به زمانکی زلال پاقش وبتركي كي ولو تق جيتي قلت تشكنجل المنهاتي كرن تحقارة المنهاتي كرن بالسربستي بدرمان ليبورين اخوا جداي كان عسكرين تركا خست وناوي وان كر شهيد وتشتي كود حبسي محكمة دقوتي عيني او تشيروكين كود فروكيت قوتي اتخوازم خدمة دولة ترك بكم واز خبط يعني خدمة كاري دولة تركم درفت وانتني فرصتي بدل از حاضرم خدمتي بكم وجبوا اشتي وجبوا ديمقراطية وافشيرو كنكو وابودي ابوش ويش عقيدة 6 ماه تيزانين ده قانون الدنيا ده قناغا اشكنجة لقرتيان تيكرنا قناغين دسبيكنا قناغين شبوكو اعتراف جوان بكشينن إفادة لخوا مكرهاتن يبن دو قناغان دسبيكي ده كي جان قرتي لكي دريبه قنا أو مهن دسبيكي روجن دسبيكي روجن إشكنجة وظلمية بشتري دبن مسألة دبن نورمال خلاص دولة تشتري كوجيت دير لازمة إفادة دير لازمة دك دوسيا دشين محكمة أو محكومة هانة دش زندانة حكم خودستينو دش دفراكو أولي أبو جقناغا جكيليكا كوكت فروكي وآخبي جاوي خو فكر قلت تكس حقارة المناكري تكس إشكنجة المناكري والبيش محكمة بيشتي 6 7 مها بيشتي بيش بري دي سا دوباره کر تکس إشكنجة المناكري تكس حقارة المناكري كي سروكي نووي باشه افچه درو مرويكو إشكنجة وبرخدانا سروكاتية وإشكنجة وظلم وزورا بهمباكو سروكاتية دكشينة بس دروابكم بس بريس قرائلة إجادة دروجا مايا إيروده برسغريكا هري أساس وغرينج تركيا وكردستان سيستما إمرالية يعني تجريد سيستما قركرني يا لسر كردستانية تشتكيولو تنية قالي كرد وما شاء الله جيانا خبر دوام دك وإمرالي نكن قركرنا قالي كرد تعلقا يعني كي أنا جا قرأ إيلانيا براي قرأ إيلانيا بابي قرأ إيلانيا أخفتنا هاني قهدار بك أي بيجي فاس المالي ما أزنا أتم قركرين أفتش دروا ما مستمرات قرأ إيلان سيستما إمرالية سيستما شر چه حالي چه مانه دما آپود إمرالي دبون كتبو نوا ديالوغا آشتيه ده 1000 نهاد دها و 11 و پشت 1013 ما قیوه چاقه ومانواد بحثا سرجا آشتیه و پیواجوی آشتیه دیکر افچه دره وحانه سیستما امرالیه سیستما شر ایرو تی زانین لترکیه و باکوری کردستانه گلدنا و خزانیه ده دجی گلدنا و خزانیه ده دجی از چون باکوری کردستانه پار بری ویجی از چون براستی دما کو بويرين بيكي كيم بو بشكي ملت رحد ببو روشا آبوري خلقي رحد ببو وروشا آبوري تركيا بخوا أرينا هاشون دو ودگره بس گهشت بو قناغ کی گلکی باش گل کسن کو حوالين بيكيكين
فەیدەش دەولەتێ دەدیتن پەرە و معاشێ خۆش دەولەتا ترکستاندن يعني بعامر مزن قلق يعني حموكس باستثناء حتى هذا باكو بارتيا بككي فينانسا كرنا خو ج بودجتا دولتا تركستانه چیجی دبیجه دناوا خزانیه ده دجین دناوا برچیتی و حجاریه که گرانده گل دناوا حجاریه که گرانده يعني باشه ev apoçiye gul Bakurê Kurdistanê gerek derkevin dina ji qerasê serwera û seroka û serfermendara bêjin bin hêdî yani newlojî yani te çirand biçekî wilo ji bo dirûtinê derfet bihêl yekcerî neçirîn yani yekcerî nedina yani erê te da navê halçokê te da avê halçokê hal navê lê newlojî nevê ecebahanê mamoste yani ev çîroka ku bi rêzqere îlan ku yani dikare rexnel dewleta Tirk bike dikare sîstema dewleta bes bi mentiq û bi aqil û bi tiştên ku me jî were ew kirine wê ji mir biçe xizaniya Tirkiyê yan jî krîzên aboriyên li Tirkiyê wê her bibîne bi sîstema îmralî û qirkirinê û lewma sîstema qirkirin û îşkenceyê û tecrîdê li îmralî sedemê xizaniya gelên Tirkiyeyê û Kurdistanê ye ji xwe binerin tirlik daslik hallik ya evana qî yani birêz qeleîlan ji bo divan cewherê hanê bêje ev ti çi dixwe li wan çiya yani wela tiştên çiyayî organîk in yani û başin û xweş in yani baş e ev daxuyaniyê te li gorî ne li gorî tiştê ku te dixwe yani daxuyaniyên keleva jî xwarûmar û bêbinge ku tu rabe her ji mir xizanî û krîza aborî û tiştên li Tirkiye û pirsgirêkên li Tirkiye hindikek mayî tu pirsgirêkên Amerîka Latînî jî bi sîstema îmralî girê din ev çi hecêbe yaho ev çi halî yani ana ev kesên ku van daxuyaniyê hanê dixwîne ne ma apo daxuyaniyê xwarûmar û tewşomewş dida û xelk jêr tilîlî dikirin ku bijî serok apo wî dikirin pêxember wî dikirin Xwedê navê wî çi ye bavê çizgî Mura Cemîl Bayik bavê çizgî jî daxuyaniyê wilo xwarûmar û keleva jî dide kejêr nabêje tiştek û kejêr nabe ne lêpirsîn ne rexne ne tiştek lewma sîstema qirkirin îşkence û tecrîdê ya li îmraliyê sedema xizaniya gelên Tirkiye û Kurdistanê ye ji ber vê yekê yani hîna pê ve diçiha ji ber vê yekê ji ber vê yekê jî pirsgirêka herî bingehîn a Tirkiye û Kurdistanê gihaşt encamê gihaşt sonucê ji ber vê yekê ya ev çi mecî ye yani ez naxwazim wextê we bi van daxuyaniyê xwarûmar û keleva jî kelê bêxwê bêteam bê esas û bêbinge ez naxwazim dema we pê re derbas bikim wela em dikarin yani hemû program qerf û henekê xwe bi ser van daxuyaniyê hanê de yani berdewam bikir û programê xwe ji bi qerf û tinaz û heneka biqedîn lê heya vir jî bes û zêdeyî jî